Silav roj baş hevanno çem nûçe me amade kirine dixwazim jara pêşkêş bikim. Pêşî em bi vê dîmenê dest pê bikin Nikol Paşinyan, Serokwezîrê nû yê Ermenistanê ye. Berê jî bû niha ji nû hatiye hilbijartin ka em ê nerin bi ermenkî çi dibêje. Շատ པարզ ձև կա դրա համար։ Ասել դու թուրք ես։ Մի մարդ, որը ձեզ հայտնի հանգամանքների բերումով բավականին շատ արժանացել է այդ հասցեագրմանը, ես ինձ վիրավորելու միտում ունեցող մարդկանց ուզում եմ ուղղակի ասել, դրանով իրենք ինձ ամենևին նախ չեմ վիրավորում, որովհետև ես դա շատ པարզ ձև կա դրա համար։ Ասել դու Türk ես։ Türkiye. Dibel Vediril Ermenistan'e muhalifê min ji min re dibêjin Nikol Paşinyan Türkiye. Yani bi niyeta heqaret dibêjin. Hevalê me li Bakurê Kurdistanê zanin li Tirkiye Ermenîbûn ji rêyekî heqaretê ye. Wextê tu ji însanekî re bêjî Ermenî dölû, yani tu ji nesla Ermeniyanî yan jî toxumê Ermeniyanî filan keve heqaretê. Xwazî suç biya. Ne suç ye li Tirkiye. Tirkiye tu heta dikarî heqaret dikarî li Ermeniyan bikî. Îja niha li Ermenistanê jî rewş bi vîya we ye. Ermenî nava xwe de însanekî jî hez neke jî re dibêjin Türk. Ya. Ew wisa min xwest ez bara par vê bikim. İja Nikol Paşinyan maqûl tev digere. Yani dibê muxalîfê min ji min re dibêjin Türk lê ez ji vê yekî aciz nabim. Milletekî ye, li keleka me ye, cîranê me ye, bi hezar salan em bi hev re dijîn. Urf û adetê me ê hevbeş hene, ê dişibin hev hene. Me ji hev pir tişt girtiye û daye hev. û ez jî lê zêde bikim. Desthilatdariyekî di sala yani beriya 100 salan 1915 de eger komkujî pêkanî be li Ermeniyan veya nayê manê ku meriv temamê milletê Tirk sûcbar bike. Baş e hevando em biçin Mazlum Abdî. Mazlum Abdî hem di derbarê encama civînên xwe naveroka civînên xwe yê li Hewlêrê de daxuyanî daye û hem jî îro gihîşt İtalyayê bernameyekî wê heye li welatê Ewropayê çi bike? Anha em zanin li İtalyayê rêzeke hevdîtin amadebûne ji bo wî. Paşê jî em zanin ew biçe Fransayê. Ji Fransayê diçe ku derê em nizanin gelo roj wê were ku ew ê li Yekîtiya Ewropayê axaftinekî bike, xîtabê welatên Ewropayê bike. Lê divê derê de tişta esas ew e meriv çi bibêje, çi bixwaze. Heta niha Leyla Zana jî di nav da gelek siyasetmedarê me imkanên wan çî bûne hatine li saziyên muhîm ê Ewropayê axaftin kirine. Lê axaftin bi kêrî çi tê? Eger daxwazê mirovan ne zelal be. Armanca mirovan ne zelal be. Yani wextê ku armanc mutlak federasyon, mutlak serxwebûna Kurdistanê be. Di wê rêyê de wextê ku tu tê bikoşî, daxwazên xwe pêşkêşî dunya alemê bikî, wê demê zelaliyekî heye. Lê em binêrin Mazlum Abdî ji welatê Ewropayê çi dixwaze? Kîja armancî li vê derê ye. Hevanno li gorî agahiyên ku Ronahî TV daye tabî fermandarê giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Mazlum Abdî ji bo hinên hevdîtinên fermî li welatên Ewropayê anha gihîşt İtalyayê. Li gorî agahiyan Mazlum Abdî wê piştî hevdîtinên xwe yên li İtalyayê derbasî Fransayê bibe. Di dosyayan de el berdesîvî ew ê çi nîqaş bike? Hewldanên çareserkirina pirsgirêkên ewlekariyê li Sûriyê û li Herêmê. Pirsgirêkên ewlekariyê li Sûriyê li Herêmê tu bê îxtidara li Şamê bê heteşê colanê dikarî safî bikî. Yani xelk ji me re nabêje ya li ser navê Sûriyê tu çi me hatî vandira. Ji ber vê nizanim yani tercîha min e belkî siyasetmedarê Kurdan di derbarê Rojavayê Kurdistanê Başûr, Bakur di derbarê dawa milletê Kurd de eger dîplomasî bikin zûtir digêjin hedefa xwe. Meselekî ewlekarî hebe meriv bi Şamê re dikare safî bike. Mesele ew e. Yani ez dibêjim qey naveroka civînê tiştekî dine, piş perdê de tiştê din ez tim digerim. Lê vaya weke beyanata fermî ye.
yani مجارین کو اوی به دیپلماتین یعنی سیاستمدار اروپی را بده بسینه حولدانین چاره سرکرنا پرسکریکن اولکاریه لسوریه و لهرمی تمام کرنا مجارین انتگراسیون دنابرا قصیده و حکمت دمکیه سوریه ده مجاره کی دنابرا لسر انتگراسیون وقتی هبه ancak برایدارین ترکان را مرود کره بده بسینه çeteyin Şam'ı bir rivadbın Türk'ün bu ara merub entegrasyon etkilerini kaşbike. Ya dün İtalya bu muçit bejin. Valla ki ko tiştek jide semenay. Olatı halkiye, Suriye'ye, tu hükmeki melser Suriye tüneye. Devleta Türkiye ondara bir rivadbe. Mevake NATO vazife daye Türkiye. Pişti Serdana Cenev'e, Münih'e, fermanlara geçtiği kasede jbo cara seyemine derbasi Avrupa'ya dbe. Vake gava peşi İtalya, paşeji Fransa, li hevdîtinê din xuya nake. Nizanim ya fikrê min ev e hûn çi dibêje nizanim. Binivîsîne hûn jî fikrên xwe binivîsîne hevan da. Niha rêvebirekî Dem Partiyê bi fikirin tê Ewropayê dibêje li Tirkiye demokrasî tune û bêje ji mon fû. Yani çi bikim demokrasiye we. Hûn wekî millet diçin Tayyip Erdogan hildibijêrin tînin ser hukm gayet jê razî ne jî 24 salan tiştekî ji destê me naye yani çi ji me dixwazin yani em werin Tayyip Erdogan ji ser desthilatariyê bînin xwarê yani em darbe bikin na tercîha we ye yani hûn wekî millet xwedî li serokê xwe derkevin me wekî dadgeh wekî Konsêya Ewropayê me ji Tirkiye xwestiye Selahattin Demirtaş berdim ama milletê we nakeve nava hereketê. Milletê we zorê li dewleta xwe nake ji bo serbestiya Selahattin Demirtaş me em çi bikin. Mazlum Abdî diyar kir ku wan gavên tevlîbûna Qesedê ya nava hikûmeta Sûriyeyê de guftugû kirine li Kuderê di hevdîtinê xwe bi Nêçîrvan Barzanî û bi Tom Barak re li Hewlêrê. Mazlum Abdî li ser hesabê xwe tora civakî X'ê jê re digotin Twitter zemanê verê agahiyên civînê parve kirin. Mazlum Abdî anî ziman ku ew ji hevdîtina bi Nêçîrvan Barzanî û Tom Barak ya li Hewlêrê gelekî kêfxweş e. Abdî da zanîn ku wan di civînê de gelek dosyayên girîng guftugû kirine, yek ji wan mijarên herî girîng gavên prantîkî yên ji bo tevlîkirina hêzên me û rêveberiya xweser a nava hikûmeta demkî ya Sûriyê ye. Her wiha ji bo xurtkirina proseya siyasî û aramiya me şopandina bi cîhanîna peymanan nirxandiye yani ji bo ku ev pêvajoya entegrasyonê bi pêş bikeve ji bo aramiya temamê herêmê ji xwe wezîfeyekê girîng e ser me em aramiya xelkê pêk bînin peymana bîst û nehê çi qas di pratikî de pêk tê çi qas pêk nayê divê me ew şopandiye me ew qisê kiriye bi Tom Barak re bi Nêçîrvan Barzanî re fermandarê giştî Qesedê eşkere kir ku wan teqezî li ser piştgiriya ji bo tekoşîna li dijî terorê kiriye tekoşîna li dijî terorê Kuderê maya Hakikaten ez van gotina fehm nakim. Me bal kişandiye ser tekoşîna li dijî terorê. Terora herî mezin dewleta Tirkiye dike li Rojavayê Kurdistanê ya. Bu rojê me behs kiriye. Yekê Oktobr, yekê meha cotmehê sal 2023 bi balafirên xwe, bi dronên xwe rast êrişê ser Rojavayê Kurdistanê kir milyarekî dolar zirar daye Rojavayê Kurdistanê bi sedan însanê me qetil kir. İro eger binesazî elektrîkiya Rojavayê Kurdistanê tune sebeb dewleta Tirkiye û êrişê wan ê terorîstî ye. İro eger binesaziya me ya avê tune em nikarin genimê xwe depo bikin eger şewat çêbû li nava zeviyê me daristanên me li her derê Rojava dewleta Tirkiye em hêjî nehatine ser hemdê xwe. Trafoyên elektrîkê tev bombebaran kirin. Tu tiştekî sax nehîştin li Rojava. 2023 yekê Oktobr em ji bîr nakin. Hefteyekî pîş re jî ji xwe Hemasê êrişê ser İsraîlê kir İsraîlî jî bersiv da encama Gazayê jî ji xwe li ortê ye. Hevan no yani tekoşîna li dijî terorê ya hakikaten yani ew rêxistina ku
Amerika hezin hevpeymani kuda çun 86 devletin cihani hezin hevpeymani jera digotin. Koalisyon hezin koalisyonu kuderine. Şkengi ve nave koalisyonu ne bistiye? Nave koalisyonu ma na nemaya. Hezin koalisyonu qasedira li dijî Daişê têt koşiyan. Ka çawa bû Daeş jinişkava ji holê wan da bû çû? Wan da nebû. Daişê şekil guherand. Anha di xizmeta Amerîkayê de ye li hin deveran. Li Şamê li ser hukm e. Di kontrola dewleta Tirkiyê de ye. Fermandarê giştî Qesedê eşkere kir ku wan teqezî li ser piştgiriya ji bo têkoşîna li dijî terorê kiriye. Em hewl didin ku li Sûriyê çareseriyeke siyasî ya berfireh pêk were. Aha çareseriya siyasî erê. Heta dikarî çareseriyeke siyasî pêk bîne. Mafê Kurda ê netewî heta dawî bixwaze wana bixe bin garantiya destûrî. Ev çareserî wê beşdarî hemû pêkhateyan ya nava hikûmetê da be diyarkirina seberoja welat garantî bike. Mazlûm Abdî bal dikişîne ser rola Herêma Kurdistanê jî divan hevdîtinan de, divan pêvajoyên entegrasyonê de. Dibe rola piştgiriya Herêma Kurdistanê ya di warê xurtkirina aramiya herêmî û diyaloga di navbera aliyan de gelekî giring e. Ev rola Herêma Kurdistanê xizmeta aştî û ewlehiya navçê dike. YPJ jî bi îsrar dixwaze tevlî artêşê bibe ji xwe pir tişt mifhem nekirine. Hûn ê bêjin ji xwe fehma te tune mümkün e. Merov ne mecbur e fehmdar be di her beşî de. Yek ji tiştî ku min fehm nekiriye îsrara YPJ ya tevlîbûna nava artêşa Şamê ye. Me xwe fehm nekiriye. Pir îsrar dikin ew jî dibêjin na. İşê me bûye tune, bêdiviya me jî bûye tune. Jin em nava artêşê de naxwazin. Fermandariya giştî ya yekîneyên parastina jinê YPJ ragihand paşguhkirina jinan a di nava saziyên ewlehî û leşkerî de ji bo siberoja Sûriyê metirsî ye. YPJ eşkere kir ku ew ji bo diyarkirina statûya siyasî yasayî hêzên xwe birayedarên Amerîkayê bi hikûmeta Şamê re di nava gotûbêjan dane. Yani dixwazin statûya yasayî a YPJ diyar bikin, eşkere bikin. Enstitûya Aştiye ya Kurdî panelekî li darxist entegrasyona li Sûriyê, naskirina YPJ, rewşa jinan di siberoja Sûriyê de nîqaşkirin. Fermandara giştî ya YPJ Rohilat Efrîn, berdevka YPJ Rûken Mihemed tevlî panelê bûn, pirsên beşdaran bersivandin. Fermandara giştî ya YPJ balkişan ser wê yekê balkişan ser naveroka hevdîtinên xwe yên bi hikûmeta Şamê re. Hikûmeta Sûriyê pêşniyaz kiriye ku hêzên YPJ di çarçoveya hêzên ewlehiya hundirîn de cih bigirin. Yani bibin perçeyekî asayişê wekî hêza polîs. Rohilat Efrînê li ser vê mijarê got me wekî YPJ di hevdîtina xwe ya birayedarên hikûmeta Şamê re daxwazê xwe me pir bawekî vekirî aniye ziman. Em dixwazin li herêmê xwe taybetmendiya xwe biparêzin. Em dixwazin wekî YPJ artêşa me hebe. Em bibin lîwayekî jin perçeyekî artêşa Sûriyê lê li herêmê xwe em bibin artêş ne hêzên asayişê. Lêbelê ev yek divê bibe garantiyekê ji bo hemû jinan. Lê mesele çi ye? Rohilat Efrînê her wiha eşkere kir ku wan hefteya derbas bî bi tîmekî Tom Barak re jî hevdîtin pêkaniye. Yani ekîbekî Amerîkî ye. Li gorî gotina Rohilat Efrînê ev tîma Amerîkî heman pêşniyaz li YPJ kiriye. Yani hûn bibin hêzên asayişê. Wan jî xwestiye ku YPJ di çarçoveya hêzên ewlehiya hundirîn de cih bigire. Yani bibe hêza asayişê. Fermandara giştî ya YPJ teqez kir ku gotûbêjên wan yên ji bo bidestxistina zemîneke yasayî, destûrî ya hêzên wan wê bidome, ew ê dawa xwe bidomînin. Meselekî bi vî şiklî heye. Niha li Tirkiyê hûn zanin pêvajo didome hevalno. Di çarçova vê pêvajoyê de wê qanûn werin derxistin.
li teyid û tespit lazım e. Rayedarên Dewleta Tirkiye têm wisa dibêjin. Êdî anha dibe ku tam di van deman de ji ber ku wî rojê Sabrî Ok got pêvajo nexetimiye. Tamam, hinekî di ku lê dem bidem, lê didome. Ew baştir zanin. Yani pêvajo didome, nadome, xetimiye, nexetimiye. Lê em bi çavan tiştekî nabînin. Bi hezaran însanê me hêjî girtîne, Dewleta Tirkiye kengê bixwaze li Bakurê Kurdistanê davêje ser malan, tüm mektebekî me tune li Bakur, tu saziyekî me ku bikaribe fealiyetan bike em nabînin. Di çarçovaya azadiya xwe de em bi xwe de jî ji xwe em bi zimanê Tirkî ji xwe re weşanê xwe dikin. Televizyonên me, rojnameyên me tev Tirkî ne maşallah. Di yani di çarçova ya em çima ji Dewleta Tirkiye dixwazim min ew jî fehm nekiriye. Dewleta Tirkiye bim ez ê bibêjim ji Kurdan re ya me pêşî li we girtiye arkadaş. Na. Her ji xwe re sazî xwe vekin, televizyona xwe vekin, Kurdî vekin, Tirkî vekin, çi vekin vekin. Ji xwe hûn vedikin jî. Ama hûn Kurdî ve nakin çi Tirkî vedikin, me çi bikim ya. Ma kî zorê li we kiriye ku herin Orta Avrupayê de bi dehan malper û rojname û nizanim çi televizyonan bi Tirkî vekin. Na. Hûn bi xwe dikin. Yani suçê Dewleta Tirkiye divê meselê de suçê Dewleta Tirkiye tune. Em çi dikin bi xwe dikin. Parlamentoya Tirkiye dibêje ez tatil nakim. Ez ê bixebitim. Biryara fermî ya li ser paşxistina tatilê dirêjkirina dema xebatê ya Parlamentoya Tirkiye di rojnameya fermî de hate belavkirin. Yani îdî aniha vê havînê ew ê qanûnan derbixin wisa xuya ye. Li gorî vê biryarê Parlamentoya Tirkiye wê xebatên xwe bidomîne. Normal li gorî şertan yekê meha pêşiya me, yekê tîrmehê meclîs diviye bû biketa tatilê. Lê wisa nabe. Li gorî xala nûd û sisiyan ya destûra bingehîn û xala pêncan ya rêziknameya navxweyî ya parlamentoyê diviye bû parlamento roja çarşemiyê yekê tîrmeha 2026 biçiya tatilê. Lê 16 Hezîranê di rûniştina sêd û dudiyan ya desteya giştî de biryar hate dayîn ku parlamento neçe tatilê. Xebatê xwe bidomîne. Em zanin aniha xebata herî giring li parlamentoyê ev dawa me ye. Dawa me Kurdan e. Em dibêjin dawa me ye. Ama rayedarên Dewleta Tirkiye dibêjin dawa Kurda tune ye. Ev pêvajo tu eleqa vê pêvajoyê bi mesela Kurd tune ye. Ev tamamen Tirkiyeyekê bê terör e. Em çek û sîlehên rêxistina Partiya Karkerên Kurdistanê û hemî rêxistinên çarçova wê de em bigirin, em Kurdan bê per û bask bikin, bê sîleh bikin û paşê jî qanûnê ku em ê derbixin em ê bibêjin vegerin vê derê hûn dikarin tevlê jiyanê bibin. Tevlê siyasetê bibin hê nediyar e. Çünkü mesela 5 salan heye. Dewleta Tirkiye dibêje însanê ku çek û sîleh girtibe destê xwe 5 salan wê nikaribe tevlî siyasetê bibe. 5 salê din yani heta 5 salê din wê Kurdistan çê nebe yani. 5 salan da dünya diguhere ya rojnata navî. Em dikarin 5 salan bisekinin. Mesele ne ew ki? Hemiyan jî nagirin. Rêveberên rêxistinê divê dikarin biçin welatên din planeyên cem. Velhasıl hevalno ya nûçeyekî pir yani pir bi êş dibêjin. Bi jan dibêjin, bi kul dibêjin. Êdî nizanim pir bandor li me kir bavekî kurê xwe kuştiye. Çima? Çünkü bavî çünkü kurik dibêjim 45 salî ye. Bi alkol hatiye malê. Çû êvarê alkol ve xwariya hatiye malê pevçûn derketiye naber wî bavî de ketine qirika hevûdû bav lê xistiye kurê xwe kuştiye. Mirov hinek hakimê hêrsa xwe ve baş e. Mirov
alkol jî, cigarê jî tiştên ku zirarê dide bedena însan û ruhê însan tiştê xirab in ama nabin sebeba kuştina însanan. Yani etbekî pir mezin nine vexwarina alkolê. Dibe merû di serê xwe de pir mezin neke. Li Ewropayê alkol weke av e. Yani normal merû çe restorantekî çewa qehweyekî, çayekî vedixwe, şarabekî sor jî dikarî vexwî. Tu dikarî bîreyekî vexwî. Wana tiştê normal in li welatê xelkê. Suç li welatekî carna suçekî mezin li welatekî din dibe tevgerekî ji rêzê. Aniha aqasekê çû xortê me hene hereketê wan ê li Ewropayê û tekîlên di navbera cînsan da filan bêvan. Li Ewropayê em bêjin tiştekî pir ji rêzê ye. Aynê tişt tu here li rojata navîn bike yan jî li Îranê veya suç ye. Suçê kuştinê ye. Mirovan dar vedikin. Ji ber vê yekî suç li gorî coğrafyayê diguhere. Niha li dîlokê malbatekî Kurd e ne Kurd e ew jî ne mühîm e. İnsan mühîm e. Li dîlokê li Bakurê Kurdistanê bavekî kurê xwe dikuje. Sedema meselê ew e kurê wî serxweş hatiye malê. Mesele şeva borî çêbû li taxa Mevlanayê. Şehîd Kamîl li navçeya Şehîd Kamîlê. Seyid Ehmed 6 sal ye. Kurê wî İbrahîm 42 sal ye. Di navbera wan de em dibînin 18 sal heye. Yani zûzê wî jî ye Seyid Ehmed. 42 salan kurê xwe mezin kiriye, kiriye xwedî îş. Bi salan li bendê maye ku mekteba xwe xilas ke. Puanî wî üniversite digire, nagire. Bi kîjan eşq û şewqê kurê xwe yê 42 salî mezin kir heta îro. Zewicand, kir xwedî mal. Paşê jî kirekî lê dixe dikuje. Ya ecayîb tişt e, nizanim pir bandor li min kir. Nîqaşa bav û kur ya ji ber vexwarina alkolê mezin bû û bîkêran ketin qirika hebû de. Seyid Ehmed yani bav bi hinceta ku kurê wî serxweş hatiye malê bi kerê lê xist bi giranî birîndar kir li ser agadarkirina xelkê derdorê. Polîsî û tîmên tenduristiyê hatin ciyebû yerê. İbrahîm ve guhestin nexweşxanê lê velê jiyana xwe ji desta pir xwînmenda kiriye. Bav çibû hat binçavkirin, birin avêtin zîndanê û mesele xilas. Heyat divê ne wisa be ya. Hevan hevalê ku li me temaşe dikin li Stenbolê li Bakurê Kurdistanê, hevalê ku li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê li me temaşe dikin. Hûn feqîrin, hûn zengînin ya hûn di sînorê birçîbûnê de ne. Lêkolînekî heye ji were dixwînim, îdî hûn asta xwe bi xwe diyar bikin. Binêrin. Eger 1005 dolarê we tune be mehê 1005 dolar eger nekeve kasa we, nekeve cêva we, hûn 4 nifûs bin. Malbatekî 4 nifûs 1005 dolarê we her meh çêne be, hûn di binê feqîriyê de ne. Na, ne feqîrî. Hûn birçî ne. Sînorê birçîbûnê. Sînorê feqîriyê jî heye, ez ji we re bêjim. Navenda lêkolînan ya sendîkaya ketkarên bîroyê bes ard dibêjin jê re beyan kir ku meha hezîrana îsal li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê sînorê birçîbûnê ya malbatekê ji 4 kesan gihîştiye 48.619 lîre. Yani 1005 dolar. Sînorê birçîbûnê li Tirkiye 1005 dolar e. Sînorê hêjariyê yani ew feqîriya ku em dibêjin, tu feqîrî yan dewlemendî, ji bo ku tu nekevî kategoriya feqîran gerek her meh 2577 dolar pere bikeve cêva te. Ji bo malbatekî 4 kesan. Ew jî bi perê Tirk dike 120,000 lîre. Mehê 120,000 lîre dikeve nava kasa malbata we. Eger nakeve tu birçî. Yani tu feqîrî. Sendîkaya ketkarên bîroyê doh bi daxuyaniyekî agahiyên meha hezîranê yên li ser krîza aborî
û xerciyên jiyanê bi raporeke eşkere kirin. Di daxuyaniyê de hate destnîşankirin ku ji bo malbatekî karmend, memûr ya çar kesî ji bo ku ev malbat karibe baweyekî tendurist, maqûl, xwarinê bixwe. Çar kes ji bo ku xwarin bixwin, divê her meh tenê 48,600 lîre ji bo xwarinê xerc û mersef ji wan re lazim e. Ten ji bo xwarinê. Hesab kirine. Yani çar insan di nava 30 rojan de eger her roj bixwin sêdana çiqas pere ji wan re lazim e. Ev pere nê tu birçî. Tamam? Ev yek wekî sînorê birçîbûnê tê pênasê kirin. Di raporê de hate diyar kirin xerciya mehane a jiyanê ya ji bo ketkarekî bi têyenê 77,000 e. Yani insanekî ewa jor me ji we re bes kiriye 48,000, 50,000 bêjin. 50,000 ji bo çar kesan ew birçîbûn e yani. Eger ew perê te tune tu birçî. Ama normal ji bo insanekî bikaribe maqûl bijî bi rûmeta xwe bijî jê re çiqas pere lazim e? 77,000 lîre lazim e. Ji bo yek insanekî ya. Ew jî dike derdora çiqas $700 $80 bêjin. $80 lazim e. Ji bo yek insanekî. Maaşê te ne û qasbe tu birçî. Ya hinek merû mantıqî bifikire hevan no. Ez ana derbasî Kobaniyê dibim. Mantıqî bifikirim. Tu 10 litre benzin dixî araba xwe ji bo herî îş û werî. Tamam. 10 litre benzin lazim e ji bo te. Ala Avrupayê wisa ye. Tu ana herî îş werî 10 litre benzîna te tere yani. Li gorî bajaran jî diguhere elbet. Welhasıl. Tu çend euro pere dixî evê mazotê yani jî benzin li vê derê dike 20. Yani 10 litre benzin tu bi 20 euro dikarî bikirî. Rast e. Rast e. Tu 20 euro yani 10 litre benzin tu saatekî de li Avrupayê dikarî qezenşikî. Yani terî işê xwe 8 saata dixebitî, saatekî xwe dî benzînê 7 saatê din ji te re kar dimîne. Li Tirkiye ne wisa ye? Li Tirkiye eger tu rabî 10 litre benzin bixî araba xwe herî îş werî tu yomiya xwe ancak temamî dikarî bidî benzînê. Sırf ji benzînê re tere. Yani tu ji çûna hatina xwe a kar re dixebitî. Rast e ne rast e? 10 litre benzin li Tirkiye dike çiqas pere? Hûn bibêjin. Hevalên li Tirkiye bila bêjin. Tu 10 litre benzin bi çiqasî dikirî û yomiya te çiqasî ye. Bibêjin. Ya. 6 lîre be li Tirkiye. Hevalê me Tirkiye bila binivîsîne ji kerema xwe re. Hevan no. Mijarekî din jî xwest bu ara parve bikim. Ew jî mesela genimê me ê li evê ye. Li Kobaniyê aniha 35,000 ton genim nayê depokirin. Yani imkan tune veya rayedarên me ê li Kobanî dibêjin. Mesele çi ye? Herema Rojavayê Kurdistanê heremekî bi bereket e. Zeviyê wî, çandinî, pir tişt dikarî bi dest bixî. Lê merû çawa bifroşe. Niha hikûmet aniye fiyetekî dide ser genim. Dibêje tu genimê xwe ancak bi vî fiyetî bifroşî ez dikirim. Wekî hikûmet. Tu jî didî berhev mazot e, av e, xwedîkirin e û palen e falan bêvan fiyeta ku Şam dixwaze ji te bikire têra te nakî. Yani tu beleş xebitî. Çi dibe ancak bi imkanê xwe dixwazin genim bifroşin. Ew jî herkes nagire. Yan jî hikûmeta Şamê rê nade ku însanên me ê li Kobanî genimê xwe bibin derveyî Kobanî bifroşin. Çi dibe? Milletê me Kobanî dixwazin genimê xwe depo bikin. Di depoyan de. Aniha binêre ji we re çi dibêjim. Aniha di depoyan de çiqas 35 çiqas bû 35,000 ton genim li derve dimîne. Çünkü depoyên heyî ê li Kobanî
تریناکه کو او قاس گنم بگیره تریناکه یعنی جیتونه depoyun kubani یک شخو هل وشیایه بیه جیه بازاره تنیل ویدری تودکاری گنم بکری بفروشی دو depoy edin dimine ev jî piçuk tê yani 35,000 ton li derve dimîne. İja çi dibe ana yek daxwazekî heye bila hikûmeta Şamê rê bide me ku em bikaribin genimê xwe swar kin li kamyonan em biçin derveyê Kobanî genimê xwe bi fiyetekî maqûl bifroşin şêniya bifroşin însana. Vaya mümkün e. Yan jî bifroşin derveyê Rojavayê Kurdistanê. Ew jî mümkün e. Ya vaya tiştekî baş e ku milletê me Kobanî ji pêdiviya xwe zêdetir genima şotine. Pir xweş e. Li Tirkiye ev krîza CHP hikûmetê didome hevano aniha di nava partiya CHP'de nîqaşên li ser pêvajoya derxistinê didome dadgeha bilinda Tirkiye endametiya neh parlamenterên CHP jê bir ev jî krîzekî nû xwe re anî bi vê biryarê re hejmara parlamenterê CHP yê li parlamentoya Tirkiye ji 338 daket 329 hevano vaya weke deqeya dawî ye ha nûçeyekî deqeya dawî ye. Yani çawa mümkün e yani dadgeha bilind endametiya neh parlamenteran xirab dike. Vaya ez hema bînim ser ekranê acayip rewşe ka ji vera nûçeyê bixwînim em bi hev re dixwînin ji ber ku min jî mesele fehm nekiriye. Daire Hukûqa ya 36 ya dadgeha adliye ya herêmê ya Enqerê 21 gulanê li ser kongreya CHP biryara betalbûna mutlaq dabû tamam. Piştî vê biryarê Kemal Kılıçdaroğlu wekî serokê giştî CHP hatibû erkdar kirin ew jî temam e. Komîteya Rêveberiya Navendî ya nû ya Kılıçdaroğlu dehê hezîranê li hev civiya komîteyê bi daxwaza derxistina teqez baweyekî tedbîrî neh parlamenterên CHP şandı komîteya dîsîplînê ya bilind. Aha ekîba Kılıçdaroğlu xwestiye neh parlamenter derkevin. Hatê diyarkirin ku komîteya dîsîplînê ya bilind hîn wan dosyayan gotûbêj nekiriye lêbelê dadgeha bilind qeydên endametiya CHP ên neh parlamenteran jê birin. Parlamenterê CHP yê Enqerê Umut Akdoğan yek ji wan kesan e ku endametiya wî hatiye jê birin. Akdoğan li ser hesabê xwe medya civakî daxuyaniyekê da dibêje wî bi rêya e-dewletê kontrol kiriye dîtiye ku endametiya wî ya partiyê hatiye jê birin. Tamam. Parlamentariya wan ne hatiye betal kirin hevan no. Min fehm kir. Endametiya wan ya CHP hatiye betal kirin. Endametiya wana parlamentoya didome kes sernivîs çawa nivîsandiye? Yani ev insan li parlamentoyê vekîlin tamam. Lê êdî vekîlên serbixwe ne endamên CHP ne. Bixwazin derbasî partiyekê dijî dikarin bibin. Vaya li ser daxwaza Kılıçdaroğlu çêbû. Dibe mafê wanê îtirazê heye nabe ku endametî bi vî awayî bêne jê birin. Hevan no mesele ev e. Dengî min wekî dengî Mele Bedrettin e. Mele Bedrettin ez jê hez dikim. Hevalekî min ê pir baş e. Seyda em jê re dibêjin. Dengî wî pir xweş e. Waxtê Kilamê Şakrû dibêje. Xwazî min zaniba Kilamê Şakrû bigota min ê her roj were bigota. Ama em nizanim bêjin. Ezbera min tune ye. Di bi xatirê we silav rêz hevan no.